Belê guhdarên hêja, guhdarê Radyoa Dengê Çêra Şengal, bernameyê Sibeha Êzîdxanê berdewam e. Wek me ji we re behs kiribû, mêhvanek me heye derbarî em bêjin hevdîtinê ê ku duh li Şingalê çêbûn, paya bilind ya bêjin leşkerên Iraqê seredana Şingalê kiribûn, bi rêveberiya xweser re rûniştibûn. Kesekê got li wê derê hazir bûyî ew jî pê re rûnişt bû. Niha mêhvana me ye Dayî Xoxê, endama Tevgera Jinên Êzidî TAJÊ tu bi xêr hatî. Ser çava ser. Belê tu karibî behsa hevdîtinê ku doh çêbûyîn bi paya bilind a bêjin ji Bexdayê hatîn seredana Şingalê kirîn hûn pê re rûnişt bûn çi hate nîqaşkirin çi soz ji we re dan? Pêşî em dibêjin sibeha we bi xêr. Bernameyê Sibeha Êzîdxan û silavên me şerê însanekî hisaman bike silavên me jê re heyne. Hevdîtinê duh qayt emeliyat bû. Hemêd Şedrî bû. Behdikem 20 zabit û berpirsyarî di wan bûn. Me re rûniştin. Wan dixwest piştî em çûyîn bin çadirê û maş çêgirî milet, wan dixwest me re bipeyivin û em tiştina jê fêhm bikin. Bi rastî em çûne wê derê. Em saetekê jî di wê derê man heta hatin. Wextê hatin jî Em derbazî bayek bûn, gelek pirsyar û nîqaş ketine nêvê me wan de. Me wan mesele tu tiştî negotin ne em qebûl dikin ne em qebûl nakin asayîşê. Negotin bila asayîş bimînê mesela li cihê xwe de û nego bila derkevê jî. Tiştê me jê fêm kirî wan dibî têkiliyek dewamê bikin. Mesela ne cida bêjin asayîşê cida dewamê bike wan biyê di wan jî nêv de hebin. Me jî tiştê xwe jê re got me got em qebûl nakin asayîşa me zor û zehmetiyê de hatê çêkirin, di kuştin û mirinê de hatê çêkirin. Li nêva hebûn û nebûnê de hatê avakirin ew jî zarokê di êzidiyana Ê di herî zîde ew berpirsyar in. Ji wan tê xwestin ê bêjin xortê dê zîdiya çin in malê xwe rûnîn û da ku xwişkê wan bêne girtin û zarokê di wan û av yanî karîsata mezin bi serê me de hat. Girtin, kuştin, talankirin, mesel hatanekî çiyayê me tune kirin. Hatan hop hezara jî zarokên me keç û dakên me xwişkên me li destê DAIŞ de ne rêça we nizanim nizanim çi pê hatîne. Li ser vê esasê hatiye avakirin hûn qebûl bikin qebûl nekin asayîşa me cihê xwe de mînê. Bi rastî ew jî bi zimanekî nerm bi siyasetekî me re peyivîn xwe haciz nekirin negotin em qebûl jî nakin ev tişt jî negotin. Axirê hinek tişt ketine nêva me wan de mesela gotin wan gelek qinat hatibûn jî. Gotina me go go bila têkil yek dewama xwe bikin. Yanî ne vî navê asayîşê mesela dîsa weka em li daxilî wan go wisa xwestin. Me got em karin nav biguherin. Em karin mesel weke em li daxilî tiştê tiştê qanûn jê bi rê qanûnê dewleta em me jî xweş berneda alî. Em jî qanûna zanin û em zane baş hevçe ferman hatîne serê me ev siyasetê di wiha ser me têne meşandinê. Me fêhm nedikir, me nizanî bi zimanekî nerm, bi zimanekî rehet, Mesela xwedkirina kirîbên me, xwedkirina birayên me, mesela xwe gelekê nêzîkî me dikirin. Hatin xwarina hetanekî xwedkirina kirîbê dan wan bi destê xwe xwarin û vexwarina xwe çêdikir. Hetanekî êzidî dixapandin heta ew kirîbê xwînê ê xwe kirî dostê wan got birayê we û mesela ke di wa qewimî min pişta we dayne. Eynî ew li me xayîn bûn. Belê. Te behs kir, te got, ji me re gotin bila ne di bin navê Asayîşa Êzîdxanê de. Şingal de bin yanî karim navekî dê. Ev dîtina te navê Êzîdxan it ser e. Ne ji ber wî navê ye naxwazin tiştekî got navê Êzîdxan it Şingal de hebî. Ê wele em behwer dikin hema ke qeweta me hebê hêza me ji me bê hema ji xwe heke wan negot jî em ê ji xwe re bêjin Asayîşa Êzîdxan em di malê xwe de em ê bêjin. Weke siyasetekê di me bête meşandin ji derve yek derewekê bike bên me bigirin zarokên me bigirin wî tiştê qebûl nakin. Me dibê qeweta me ji me bê. Ji xwe em neheqî û zilm û zoriyê çê me bê ji derveyî me bê em qebûl nakin tiştê ney cihê xwe de tiştê ney minasib em xwe qebûl nakin. Belê. Em bêjin Êzîdxan wek coxrafî her kes karê tê de jiyan bibê ji hemû netewan yanî her bîr û baweriyek karê coxrafiya Êzîdxanê de jiyan bike hebûna wî hebê. Û ev em bêjin destûra Iraqê de jî ev heye her însanek karê xwe bi rêve bibê ji hemû pêkhatiyan jî cihê xwe rêveberiyê de bigirê ew xwe xwe bi rêve bibine bi destûrê Iraqê de jî heye. Meselen malê di xwe de min bi çavê xwe dî li hewşê di xwe de xweyî dikirin ew ji mesela ne ji bêdînî ne di êzidî bûn bisilman bûn dihatin dikanê xwe li nêv me de datanîn. Mesela karê xwe li ba me dikirin şixlê xwe li hewşê di êzidiya de digotin xem nîne karê xwe dike û ji Mesel mealim bûn, textor bûn, mesela dikandar bûn, êkî karekî bike li Şingal de ji zarokê xwe bi tir mişkî li cê re dernetanî. Kî be? Bawer bikî cihû be, fileh be, bisilman be, mesel îslam be, kî be nedigotin mişkî li cê re dernetanî. Ema em ser yekê ketbana zarokên me hatine girtin û kuştin. Divîn ev dîn bibê tune. Çima dînê Xwedê çêkirî û bi heq kirî? Çima zêka me tune? Ez nikarim bikim tune. Wextê Xwedê qirar da û dînik çêkir yek însan nikarê bike tune wî dînî. Xwedê me nake kafir û me neke ji wan însanê di bêxofê zalim. Ê zaro serê zarokê di xelkê jê dike, ê bi zora alemê tînê ser dînê xwe mehr dike. Ê keçê di xelkê bi zorê dibêjin heram in, nanê wan ê heram e, heta hêkê di wan ê di heram in. Xwarina wan heram e, keçê di wan ez xwe mehre dikin. Ew ê heram e. Ê vî tiştî qebûl bike. Tiştê Xwedê qebûl neke, jê hez neke, ew wî tiştî dikin. Em wî tiştî nakin tu cara jî. Dinya jî xera dibe, em vî tiştî em qebûl nakin. Zarokekî yekî bi zorê jê nabin. Bawer bikî niha hezarokê di xelkê li vê fermanê de ê di wî DAIŞ'î nêv şareyê di me de bûn. Me netanî xweyî nedikir û me perwerde nedikir û me karekî xerab Ney qenc me neda ber. Belê. Niha tiştê ku hûn dixwazin di Şingal de pêk bînin ew di destûrê Iraqê de jî heye. Yanî di gor dewletê ew vê bê qebûlkirin mafekî rewa ye divê bê qebûlkirin. Erê dewlet em zanin mesela destê Tirkiya li vî karî de heye. Ew li defînê van kara. Destê mala Berzanî bi taybet destê mala Berzanî di vî karî de heye. Vî tiştî ev hikûmeta Iraqê da kirin mesela dike gora xwe de. Dike gora xwe de. Mala Berzanî hikûmeta Iraqê xwedê hikûmeta Iraqê jî vî tiştî zanê. Ew zanê. Bes tiştina mecbûr dibê bixwazê ji me mesela bêje ka ez vî karî bikim û vî bikim. Doh hatanekî gotine me got Tirkiya got Tirkiya li we de. Got Tirkiya li we de yanî weka gefekê li me kirin. Weka Xwedê min ji Tirkiya natirs. Girtêm hesabê wan bikim, hesabê zarokê xwe bikin, kuştin û mirinê. Bes qediyam gavekê paş de bavêjin em bêjine zarokê xwe werin li malê rûnên, Tirkiya li we de em wî tiştî nakin. Yek însan nîne ji mirinê netirsê. Bes qediya em bitirsin min malê xwe rûnên, em bi tirib hêz dibin, bi tirib qewet dibin. Bawer bikê ke dibêjin Tirkiya li we de Em bi tirib qewet dibin. Em bi tirib hêz dibin, bi tir radibine ser xwe. Yanî Tirkiya heftî ferman aniye serê me. 73 ferman hatîne serê me. Heftî jî ji ba Tirkiya ye. Tirkiya divî tiştê bav û bapîrê divî kirî, karê bav û bapîrê wî kirî divî ew jî bike. Divî erdê xelkê tecawuz bike. Dibêje zêyem Şingalê. Hinek yanî hinek nezan dibêjin gotiye zêyem Şingal ava kim ez ê avê û kehrebê demê tê. Ê vê wayrekî kehrebê ji we re bikêşînê. Zarokê de perwerde bike li ser dînekî û keç û jinê de bibe jehra li wê wayîrî de bê, li wê kehrebê de bê, li wê avê de bê.